Kadroyên pêşengên PKK'ê Alî Haydar Kaytan û Riza Altun demeke baş li bajarê Dêrikê kar û xebat dan meşandin û tekoşîna azadiyê bi gel re dan naskirin. Dayika Şehîd Hevrîn Xelef, Suad Mustafa, Şehîd Alî û Riza bi bîr anî û her du şehîd weke şehîdên aştiyê bi nav kirin. Suad Mustafa diyar kir ku Şehîd Alî û Riza canê xwe ji bo azadiya mirovahiyê û Rêber Apo feda kirin û got, Biryarên Kongreya Duwazdehemîn a PKK'ê pîroz in. Em ê heta dawiyê li ser riya her du şehîdan tekoşînê bidomînin. Serî de em xêr hatina hewe dikin û di şexsên va her du qehremane de em karin wa bi nav bikin şehîdên aştiyê, şehîdên biratiya gela, şehîdên agirbestê, şehîdên ji bo mirovahî hêdî bi hev re jiyan bike. Hemî şehîdên tekoşîna azadiyê em bîr tînin û hurmet bejna xwe jî li himber keda we ditewînin. Sozê xwe bi wan re nû bikin. Em bêjin ew asta heta niha hewa gihandiye, ew tişta ku şûn hewe de mayî, em wê tekoşînê bilind bikin û bikihînin dawiyê. Ema belkî me dît. Ema lê hêdî dîsa ew hovîtiya dijmin, ew zilm û zoriya dijmin û hizba Be'th li ser serê vî gelî ew mecal neket ku mesela tevgerik welê azad nê vî gelî de werê kirin. Ez bikarim ew tekoşîna şûnda mayî bikînim azadiya wa. Ew azadiya wa dixwest, ew hedef û armancê ewa berê xwe dayê û bikînim dawiyê û wextê ez bikînim dawiyê jî inceq azadiya Rêber Apo ya fîzîkî. Ji ber hedef û armancê wa piştî Rêber Apo dîl hate girtin, hedef û armancê wa azadiya vî gelî, azadiya Rêber Apo ya fîzîkî li ser vê axê di nê vî gelî de ku were destpêkirin. Em dibêjin biratî dema niha ye, em dibêjin wekhevî dema niha ye, em dîsa dubare dikin ew kongirehê dozdemîn gerêlayê serê çiya yê ku tê de bijdar bî û yê tê de bijdar nebî jî em li hemiya pîroz dikin, em li dîwanê jî pîroz dikin, serî de li roj û ronahiya xwe şêrê di qefesa xayîn û bêbext û dagirkere de em pîroz dikin. Em dibêjin peyama Rêber Apo dayî, hêdî bila dinya guh bidê wê peyama Rêber Apo, peyama aşîtiyê, biratiyê bi hev re were destpêkirin ji bo her insan, her milet.